û zêdetirê 400 malbat hate girtin. Dozdemîn salvegera komkujiya bajarokên Til Hasil Til Eranê. Her kes dizane ku niştecihên her du bajarokan Kurd in û ew yekem kes bûn ku beşdarî şoreşa Sûriyeyê ku li dijî rejîma Be'sê bûn. Îro roj em dibînin niştecih rastî binpêkirinan tên. Lê vê carê ji aliyê hikûmeta veguhêz a Sûriyê ev kiryar berdewam dikin. Mixabin ew êrîşa bi navê çeteyên çekdar bi navên grûbên îslamî cîhadî êrîş çêbû li Tel Eran û Tel Hasil. Ew êrîşa bin navê ino hinek kes in hene şebîh in, hinek kes in hene kufar in dixwastin komkujîge çêkin û bi rastî komkujîge pir mezin çêbû. Hejdeyê Temûze êrîş çêbû, derdorê heft roja berxwedanîge çêbû. Bi rastî wan dara kesek eskerî tune bû, milet bû, berxe dabû. Em dikanin bêjin yanî bi rengekî wekî ve tiştên niha li Sahil çêdibin, li Swêdê çêdibe, Ew eynî siyaset hate meşandin. Bi navê Ertîşê Azad bû. Bes mixabin ew kesên êrîş kirin Tanzîm El Qaîde ew tê de hebûn û zaten piştî du roj sê roja bi ser neketin. Weke eyn niha Swêdê çêdibe. Gotin çi grûpin hene ji Iraqê ne, ji Latqiyê ne, ji Hemayê ne, ji wan ji Idlibê ne, ji Babê ne, ji Ezazê giştî wek muazere, wek alîkarî hatin derdorê 5000 kes ew mantiqa dorpêç kirin. Heta niha yanî dixwazin bi serî wan tiştin komkujî em bêjin fitne ser wan derbas nebe û em Sûriyekî nû wek em dixwazin bi keramet em bi pêkhateyên Ereb, pêkhateyên.